Temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe dikin. Morala me bilind dikin. Em bi hêvî ne hûn li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li hemû cîhanê tim û tim şad û bextewar bin. Teşiya dengbêjiyê xelekek nû ji we re pêşkêş dike. Xeleka 14. Ûsibê Şer. Mîvanên min jî hatine, ez bi xêratina wan dikim ser sera û herdu çava. Morala min bilind dikin, mîvanên teşiya dengbêjiyê ne. Dixwazin Tim û tim jiyana bav û kala nas bikin, jiyana bav û kala nas bikin di çi delavî, di çi xweşiyê re, di çi tengayê re, di çi şahiyê re derbas dibûn. Dengbêjî bi xwe me got hebûn û nebûna me ye. Li ba me kurda pîroz e, qudsal e. Di dengbêjiyê de her tişt tê naskirin û tê xuyakirin. Erdnîgarî, taxim û sînor, biratiya gelan, dost û dijmin, hebûn û nebûna me Kurda di dengbêjiyê de dîrok tê zelalkirin û tê naskirin. Wêje, huner û helbest di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber wê jî me xwest em programekî çêkin ji bo em kanibin dengbêjiyê biparêzin, ji nifşê me yê tê re amade bikin û nibikin. Em bi we re ne bi teşiya dengbêjiyê xeleka 14 destana Ûsibê Şer. Bekir û Bekir Ûsibê Şer. Çawa li ser taxim û sînoran şer hat avakirin, hesin bi hesin hat kutan, destin ketin navberê wan, li hev herimandin û mala mestî mezin êl û eşîre ji hev şeatandin. Aniha jî em ê dest bi xeleka xwe bikin. Di demê Osmêli de tim gili gazincê me ji Osmêli tê kirin. Çavê Osmêli ji ser me ranedibû. Bidîtana Kurd ber hev tên, êl û eşîrên me yê Kurda bi ser dikevin, kijan eşîra bi ser diket bi hêz dibû, fere dibû, mezin dibû, Osmêli pêlanek çêdikir, ew eşîra ji ser hev bela dikir, xira dikir. Hesin bi hesin dikuta, pêlanên xwe çêdikirin. Dihanîn Kurd li hember hev diseknandin. Dijmareti di navberê wan de çêdikir. Kurd bi Kurd diheland. Dihat axe û beg di nav me de peyda dikirin. Kurkikî ji kurkê Hewraniyê, kurkikî jehrkirî, ji xwînê miletî Kurd li mirovikî Kurd dikir digot tu begê filan deverê ye, tu axê filan gunda ye û filan herêmê ye. Wa axa wa bega Heya li dinyê xweş bî bi tev êl û eşîrê xwe ji Ûsmêl re kar û xebat dikirin. Ji miletî xwe re ti kar nedikirin û ti xebat nedikirin, diketin xizmetê Ûsmêlê bi Ûsmêle ve dihatin girêdan. Heya yek ji wan hebû karî Ûsmêlê dikir, Ûsmali pê dewlemend dibû. Lê hema Kurd bi Kurd tineyî dikir. Kurd bi Kurd dihat pişaftin. Em ê werin ser mala Hecî Mamedê. Êl û eşîrê Bêska li Bakirî Kurdistanê, derdorê Îslehiyê, Qirixanê, Entabê, di wa derdorê de mala Hecî Mamedê Kal hebû û Hecî Mamed xwedanê 12,000. Malî bêska bû, eşîrak mezin bû, eşîrak jêhatî bû. Lê Hecî Mamedê bi tu carî serê xwe ji dewleta Alî Osman re da nexist. Tim û tim şerî Osmali dikir û li hember Osmali jî disekinî û nedihişt Osmali di nav wan keve, wan bixopînê, wan tineyî bike. Ji ber wê jî Osmêli tim dixwest di hindirî wî de di hindirî wî de hana nerindîkê pêda bike, kurmî dêr ji dêr çêke. Lê biraykî Hecî Mamedê Kal hebû. Kurikî wî hebû di salî bû, navê wî Bekir bû. Bavê Bekir Derê diyarê rehmetê axa gurna kêla kevirî ji dinyayê bar dike. Hecî Mamedê Kal Bekir tev zariyê xwe dike, bi zariyê xwe re wî xwedî dike û mezin dike. Tu cidabûnê nake navberê wî û zariyê xwe. Lê sê kur Hecî Mamedê hene, Ûsib, Mamedê Biçûk û Ebûzer. Û keçikek wî heye Şarê. Hecî Mamedê Kal van xwedî dike û mezin dike. Di nav eşîrê Bêska de wî destî xwe dînayî ser êl û eşîrê hew rêva dibe. Lê piştî demekê Bekir û Ûsib mezin dibin, wan dizewcîne bi mal û mewal dike û her yekî ji wan çend gundan dide wan, ewna destî xwe dîdinin ser wê gundina û wa gundina rêva dibin û dem û dewranê xwe digerînin. De Bekir para wî gundî Kûseliyê bi dest dikeve. Gundî Kûseliyê jî gundikî fesad e, nerind e, piştî dernexwîn e. Berê ji malê Hecî Mamedê ji Ûsib bi kîn e. Dixwaze çîkikê di navberê wan ke yek yekî bikujin, hevdu tineyî bikin, gund, mal û mewal bi wan bimîne. De Bekir di gundê Kûseliyê de dem û dewranê digerînê. Hemi li serî Bekir kom dibin û dicivin. Rojê malek Bekir dawet dike. De jê re berx û berana li erdê dixînin, dûvî hilikan dîdinin ser gêrmiyê. Bekir poriya tê de dîdinê. De keçikê di wan li çûndinê û li hatinê qehwê tînin ji Bekir re xwarinê dîdinin pêş wî li hatinê çava dikin, li çûndinê lêva tê de ges dikin, çava tê de qurs dikin. Bekir dîn kirin bi ser xwe de birin. Bi Bekir re gotin Bekir Malê te ava bû. Moqe mêjî di serî te de tune ye. Moqe hiş di serî te de tune ye. Tu kê pêşkê gundî Kûseliyê, gundikî hişk e, qiracik e, ti xêr û bêr tê de tune ye. Pora te ne hev e. Pora bavê te ji vê bêtir e, ji vê pirtir e. Seke balê xwe pê de Ûsib gundî xwestî tîmarê biriye, xêr û bêrê xwe pir e, besê wî û zoriyê zoriyê wî ye. Lê Bekir kirin olof û ar. Li vir bi hişê Bekir lîstin. Bekir got ez ê herim û bo Ûsib ez ê gundî xwestî tîmarê jê bixwazim. De Bekir li Qirê Gerdengazî li hespê xwe siwar bû û çû li mala Ûsib bû mîvan. Êde Ûsib ji şobîna re firî, jê re berx û beran li erdê xistin. Law got pismam kurkê te xêrê bê. Loma hele ez Ez bûş nabim, ez vala nabim, ev ser te de werim. De tu zanê hoqos êl û eşîr. Gî dibin mîvan, dem û dewran mezin e, giran e. Bi dest min nakeve ez werim te bibînê. Ma tu çima natê? De wa şevê li ba Ûsib radizê xew dikê. Bekir ho e bêjim ho e nebêjim. Heya roja din Taşti firavînê dixwin Bekirkê bi rêkevê li rêketinê Yûsif got pismam kurkê te yê xêrê bê carik din ez ji te pirs dikim çi xwestek te heye çi kêmane te heye tu pismamê min e em birayê hev in em bi hev re xwedî bûn bi hev re mezin bûn bêje ez ê derdî te gi derman kim. Bekir li rêketinê got wela pismam ez hatim ez gundî xwestî tîmarê ji te dixwazim. Yûsif got pismam bilo gundî karkirê ê te bê, bilo gundî dorgirê bi ser do ê te bê. Got wellehî tu dibînê îşte we êl û eşîr tev do bi sti min xistiye. Ji vir bo wê bo ji dûr û nêzîk vo mîvan derin tên qelfik tê qelfik derê cara hindir malê me bin kûnê donze istûnî vala nebûwe ji hemî devera vo ji êl û eşîra vo mîvan derin û tên ji bûyî dawîyo ji bûyî dugişo Ê ez di ber mîvana re nagînim. Ne gundî xwestî tîmarê bê se min rê va nabê. Yanî mesrefê min pir e. Bekir got ez nizanim ez gundî xwestî tîmarê ji te dixwazim. Didim nadim tu çi dixwazê ev te dim dev ji gundî xwestî tîmarê berde got wela ez xwestekê min gundî xwestî tîmarê ye. Ger tu nedê min jî Ez ê bi destî zorê ji te bistînim. Aman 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 Gundî Kûseliyê gundikî fesadî ne rind e lo piştî dernexwîne lo dernexwîne. Bi tev li serî Bekir kombûn û civiyan bi Bekir re gotin la Bekir tu ney baqil e tu hişkî dîne la tu hişkî dîne. Têkê pêşkê bi xwe gundî Kûseliyê ji ser û bin da ji destpêkê heya bi dawiyê Bi qirace lo bi rîşe bi zinare vê xêr û bêre tiştê nîne lo tiştê nîne. Momedê kal bû siva derê rinc xwe ra birine ji xwe ra bi te kenîne lo bi te kenîne. Xwe berde gundî xwe sitîmarê Ûsif jê wê doke li şûnê rîne. Eger bi derneket bi destî zûrê jê derîne lo jê derîne. Bekir bi di şûro ro oqil ji sêre firî berê mêjê tine lo mêjê tine lo mêjê tine. Çekê şer û cengo li xwe dikê nov û tengê hespê dişidîne. Dorî rumê rodikê li qirê gerdengozî sîwar dibê. Di ber molê Ûsib ro do dikevê hespê dibezîne lo dibezîne. Meydanê ji Ûsib dixwazê xeber û gotina dikê. Nero dikişîne lo nero dikişîne. Ûsif xweş perî û dê berdidê bi serî ez pê digirê dibin Bekir do diseknîne lo diseknîne. Beronikî jê re şer jê dikê li ber linga li erdê dixîne go lo pismam kerem ki derbas be were hindir li bo min rûne lo li bo min rûne. Ya wêl ya wêl ya wêl ya wêl Lo wîsib wîsib lo wîsib wîsib ji malî mêranû Lo wîsib wîsib xarzî şêranû Êne Yûsibê Hecî Mamedê bi dengikî bang kir got dibe ra dibe ra. Lo Bekir dibe ra lo. Pismam di ber ra, di ber ra. Hele bêje tu çi dixwazê ez ê bi te dim ji mal û mewalê dinê, ji zêr û zîvala, ji tûrêt pera, ji kîskêt pera. Bila gundî xasî tîmarê ê mi bê, bila gundî karkir û dargirê, here bibe ji xwe ra, la bibe ji xwe ra. Êlo pismam temo ez û te va ji çûkida bi ev ra mezin bûn wekî bira la wekî bira. Tu hir watî dindir malê min da ji min dixwazê ceng û şera la ceng û şera. Tu rind zanê leşkerê Osmêle bi tabûra nikan derbas bin di pêş min ra la di ber min ra. Ez zanim tu ne wê peyoyî tu hatî di dê min lo gef û gurra lo gef û gurra. Di bextî te de me ji min bigere bila li eniyê min re nebê tomorê mêro lo tomorê mêro. Tema em robin ev de em yekê yekî bikujin dijmin û neyorê li me şobin ê bi hev re bêjin ji xwe re sekin li molê kero lo li molê kero. Hoya la la hoya la la hoya la la le helwa la. Bekir go ez Bekirim Bekir. Lawise bez Bekirim Bekir ez Bekirkî dînim law ez Bekirkî dînim. Ez ê bikim û bilezînim malê te bi serî te do dînim hilweşînim agirkî vêxim ji ser û bin do bişewtînim lo bişewtînim. Ez ê erdî zorîkên te biçûk Hemîş û Mamed bo li ber çavê te şerjêkim serî vonil qetînim. Bavê tey kol Hecî Mamedê ez ê benikî di sêrikim di erdê ro bixuşînim lo bixuşînim. Kebaniya te xotîno Zêneb kebaniya tey 17 sala ez ê bi destî zûrê rokşînim li terkiyê xwe dînim. Ez ê bibim ji xwe re li mal bi kebanî û ber malî kem. Lo û sibe steno kujim ez ê te bi xweşi bibim sibe sibe ji xwe xotîno Zêneb re ovê bi te germ bikim lo bikelînim. Ez ê go û gulika naxirê bi te biçêrînim biçêrînim. Oya la la, oya la la, oya la la, la helwa la. Îsi bi dengekî bang kir gula pismam. Lo Bekir û Bekir, lo Eynot û Bekir, Serhişk û Bekir, Nezan û Bekir. Tu li ber dilî xelkê çirkînî pîs e law pismam tu li ber dilî min hunguv û şekir law hunguv û şekir. Hele were bêje kê vê nerindiya li navberê min û te kir. Te her û qopîkî şer û ceng û herb û dugişo. Li deşto dûziko li tirodo mêro lember kevirê ker te li min vekir te li min vekir. Heybe to rijî bû temo ez kurê opî te me tu pismamê min e. Te çima wekir lo te çima wekir. Bekir go ez Bekirim Bekir. Lo Ûsib ez Bekirim Bekir ez Bekirkî şokim. Bi heqî Xwedê bê ji vir û hado bi şûrik tenê bi gotinik tenê ez gul we nakim lo ez gul we nakim. Hoqo solê nîn mal û mewalê min dixwin ez li we helal nakim. Ez hoqo sol sebirî me ez de nakim lo ez de nakim lo ez de nakim. Carda carda ez ê şîr helal im ez şîr pokim lo ez şîr pokim ez şîr pokim. Ez ir û sîwar bîme li qirê gerdengazî ji bo şêr ra ji vala bûnê ra hevcêdarî rimê bi dest xwe nakim lo bi dest xwe nakim. Ez ê dorî rimê li piştê te xînim, di sîngî te re biderînim, te ji xanê zînda biqulbînim, ez ê te di xwînê sûr de bigevzînim, navî te ji dinê rakim, lo ji dinê rakim, oy aman aman, aman aman, oy aman aman, aman aman, aman aman, aman aman. Îsibê Hecî Mamedê Gula Bekir meke Lo pisma meke lo melezîne lo melezîne Ez di bextî te de me ji wê sewdê doyê hinik û pinika ji bin ev mekşîne lo îşo bi dermexîne lo dermexîne. Tu were ber gundî Kûseliyê mekeve ber boyî wan mekeve gundikî piştî dernexwîne ji berê poşto ji me bikîne lo ji me bikîne. Bol û zênê xwe pê de bi tevil kişîne ser xaniya di ser hewşa ra li ber dîwara li me sêr dikin lo temaşecîne lo temaşecîne. Hêsin bêsin dikutin lot be torê te rijî bû temo ez pismamê te me tu kurê opî min e. Kûkê me yek e tomorê me yek e xwînê me yek e xob xoliq e merliq e pir şêrîn e lo pir şêrîn e lo pir şêrîn e Oy aman aman oy aman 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 aman. Bekir go ez Bekirim Bekir Lo Yusuf ez Bekirim Bekir Ez Bekirim Bekir Bekir kî dînim law hişkî dînim Ez Bekirim Bekir lo tewrî dînim lo tewrî dînim Vê sibê sîwor bîme li qirê gerdengozî di erdê ro difirînim lo difirînim Ez bûme gurikî sibotê novzirov guh fîşekî lo dev bixwînim dev bixwînim. Ez bîme têrê Serhed û Zûzano nav belekên berfê. Li ser dorê merxê niştime bozikên xwe li hev dixînim, lo li hev dixînim. Nikil qilûçem, çovê me ê dil birane neplê min dirêjin dirnax xorim lo qanat biçînim, qanat biçînim. Eger Refîq Umrî a di hofê min re bifirê ji jêr ve ez bi dorî rimê dovêm yekê jûr ve tînim xar pêş xwe li erdê dixînim lo li erdê dixînim. Êlo Îsebîro li sînûrê bêsika. Ez î qirê gerdengozî dibezînim. Lo yo ji te tê yo ji min tê. Ez ê hunerê di mêro li te mînim lo li te mînim. Bilo Hecî Momedê kal ji dûri da li min û te mêzekê. Ez ê robim lingê xwe di zengiya kim li pê bisekinim şûrî xwe li bokim lo bihezînim lo biçelqînim. Êlo Ûsê bezê şûr di sîngê te xim di piştê te ro biderînim te ji xanê zîndo biqulbînim te di xwîno sûr do bigevzînim oy aman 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 Oy ala ala oy ala ala la helwa la la helwa la. Îsibê Hecî Mamedê ku dilî milyone Lo Bekir dilî milyone Liyane liyane Lo pismam dilî milyone Lo dilî milyone dilî milyone Ez nizanim tu xêra xwe germ bîye tu leheng e tu pehlewan e lo tu pehlewan e. Tu rind zanê espî min kumêtî kol bîye nika bi bezê espî te sivike bezû e. Eger ez ber te werim tê bi revê lo tu bi qirê gerdengozî înan e lo tu pê înan e. Pismamî te Ûsib zêrî mişan boye kevirî ku şoye boşîqî şevêye têrî hêspir û dûxan e. Morî çoyê qof doxêye ser mexmorî dûv koşan e lo dûv koşan e. Morî qûçoyê birîndorê enê bi temriyê dûv neçele lo şemeran e lo şemeran e. Êlo Bekir bi xudanî dinê ez qêmîş te nabim, yanî min sûd xwaribî ez car din li kumêtê sîwar nabim. Neçer neçer peya min qulibandin ji hespa berê gunî wan distî min dane la distî min dane. Heybe to rijî bû ya ji te tê ya ji min tê dokeve ber girê tiradê deşto dûziko hember kevirê ker. Bilo dost û dijmin li me temaşekin em ê sekin kî ber xelo kî ji me berane. Yo wêl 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 yo wêl. De di vir de Ûsib û bi Bekir ve rabûn hev. Bi şîr û rima de şîngirtê şîr û rima deng ber ezmana derê. Ji lingê di hespa toz û kilxan û ecac rabîye çav çava nabînê. Dinya ber zikê hevde ketîye. Dewerê gundî Koseliyê bi mêr û jina ve, bi esmer û zerîya ve, bi zarîya ve, bi keça ve, bi tev derketine ji xwe re li van temaşe dikin, li van mêze dikin. Hin hilkişînin ser xaniya, hin piştê xwe dane dîwara, hina di ser hewşa re serê rakirine. Şala yek yekî bikuje, gi malê Mamedê Kal xera bibe ji bin de. Ê de were birayê Ûsib Ebûzer e. Ebûzer jî mekteblî ye. Xwendevanê di wa zemanî de, di wê demê de ji bajarê Îstenbûlê hatiye, ilm û xwendin bi xwe re rakiriye aniye berdevkê dada mehkema. Gavê ji wê davatê dibînê dinya ber zikî hevdi ketiye û hêl berta û ji Şîra û ji rema rû didê şîr û rema vedibiriqin ji dûrê de. Ebûzer dibezê mal xakek wî heye şarê, şarê jî rebenê xwişka sê bira ye. Qîza Hecî Mamedê ye, keço wî ye. Mêrkirin li xwe heram û tobe kiriye. Xweşbext û mirazê xwe kiriye. Naxwaze ji mala bavê xwe derkeve, mala mezin. Xizmet mîvana dike, xizmet birayê xwe dike, xizmet bavê kal dike. Lê Hecî Mamedê jî dewletê Alî Osman nika li hemberê bisekiniya. Arta kal bûye, temen umr bi ser 80 ketiye. Pişt xwîz bûye, biri bijang bi ser çava de daketine, histi xar kiriye di binir re dinirê, agir bi kezebê dikeve qij qij dişewitê. Yek kurê xwe ye û yek kurê birayê wî ye. Û bi destî xwe xwedî kiriye, bi destî xwe mezin kiriye. Ê der re dibe Ebû Zer bi şarê re dibe lê xûçê çi heye çi bûye. De şar jî hefkî pûrî xwe dikişînê û bi dirnaqa ser çavê xwe re dikişînê xwîn û xirar bi bedenê xwe de berdayî û li xwe dixînê. Feqîrekê çi bike? Jineke, keçike, yek pisma min yek birayê. Dibê ji te Ûsib û bi Bekir ve rabûne hevdi li ser gundî Xasî Tîmarê yekê yekî bikujê. Ê de Abû Zer mala min danî Mesûmî pirtûkê dixwe û defter û qelemê dixwe pênûsa çe dike û bi xas dibezê navberê van. De ewî nazik di dibistana de xwedî bûye mezin bûye lingê teze. Îstirî tê re derbas dibin ji lekê di xwînê ling xemilîn û bi bi navberê van ket. Kesî wan ji hev vedikê tine, kesî derê navberê wan tine. Hemû dixwazin yek yekî bikujê, mala mestî mezin hilweşê xera bibê. Dera dibê Ebû Zer tê xwe çe dikê navberê wan ber Ûsib derê dibê Ûsib bira ez di bextî te de me. Ez dest lingê te rawisim. Bekir birayê me ye, di nav me de mezin bû. Em nabên pismamê me ye, em dibên, em dibêjin birayê me ye. Were Bekir ku dixwaze wir pê de, gundî xwasê tîmarê pê de, ku dixwaze wir pê de, bila va şerra nebe, ho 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 ho, derdorê me, dor çêr me, gil me temaşe dikin, yekî tê navberê we tune ye, yekî we ji hev xelas dike tune ye. Bila dijmin û neyar li me şa nebin. Ê de dibê Ûsib ez bextî te de me. Xeyo pora min behra min jî bi Bekir de. Ûsib de Ebûzer li ber dilî gindi pir biha ye. Gi dewletê Alî Esman bi tev bihata nikanî Ûsib bi seknandi bida. Gûr gi Bekir weqasa Ûsib ar kir û Ûsib hêrslemîş bû. Vê carê zep nabê lê car da Ebûzer li ber dilî wî pir biha ye, ji zariyê wî bihatir e. Rimî xwe dîdinê û hespî xwe vedigerînê û derê mal. Derê mal de tu were ber Bekir derê, Ebûzer ber Bekir derê, êkê wî jî hêdî bike, wî jî biskinînê. Pisman Bekir, ez bextî te da me, tu pismamê me ye, tu birayê me ye, tu riniya çavê me ye. Pismam tu çi dixwazê, tu ku dixwazê bila wir ê te bê, were. Ûsib. Rimê xwe danî û çû mal. Tu jî rimê xwe dîne û were em herin mal, em bi hev re rûnin, tu ku dixwazê bilo ê te bê, para min jî ê te bê. Ê de Bekir çav li sêri sûr bîne, bîne kuzût. Çav qir bîne, mirîz tirş bîye, benzik derrê yek tê û di dûr Ebû Zer re derrê dibê wellehî derbê mi giran bî, derbê mêra bî. Ûsib li hember mi domîş nebî ji ber min re bî çû. Bekir wena nas kir, wena fehm kir. Ra dibê bi çavbikiyana xawîn li Ebû Zer dinirê ma dibê ne hev jî gula wê darê ye. Di dûr Ebû Zer re digerê Ebû Zer Masûmî di kinakê vî hêdîkirin bidê û di kûnê çavê re bi dizi lê dinirê zanî îno Bekir nêt xera kir. Dûrê re digerê diftilê û ji nişka ve bi rimê di qulincê Ebû Zer de lê dixê di sîng re bi derdixê Ebû Zer diqulibê erdê. Canê nazîkî kîbar dipirpitê li erdê. De wê çaxê şar dinirê Ebû Zer li erdê digevizê di xwîna sûr de. Got Ûsib çavê te birjin got weqo canî te şêrîn bî. Got te Bekir hêşt û tu hat. Te Ebû Zer li wê ortê hêşt û tu hat. Got Ebû Zer hele binirî di xwînê de digevizê. Ê de wê çaxê Ûsib bi wa hersî li xwe fitilî, li xwe zêvirî. Hat gêşt Ebû Zer. Gêşt Ebû Zer serê wî dîno ser çûgê xwe û de Ûsib zanî çi bi serê wî hat û Bekir di wa fersendê de, di wa derfetê de li qirê Gerdengazî sîwar bî û revî. Revî ê de heya Bekir revî Ûsib serê Ebû Zer ji ser çûgê xwe danî. Ebû Zer berê xwe da diyarê rehmetê û xwe gurna. Çav li sêri qulibîn. Kef û kûpik bi dêv ket di xwîna sûr de gevizî. Ê de Hecî Mamedê ar û olav bi kezebê ketiyê dişewitê. Şar dibezê û pûr bi serî xwe ve nehişt hildikê û de Ûsib li kumêtê siwar bî kumêt jî kal e, navsal e, giran e û hespî Bekirî beziwe qirê gerdengazî di rûyê erdê re difirê. Ûsib çû kir gi xwe pêgînê nikanî para bi Bekir gişta. Bekir çû xwe çekir êl û eşîrê zirka xwe çekir hemîşê kulik. Xwe çekir hemîşê kulik de bi wa zerpî bi ser hemîş do çû hemîşî serekê êl û eşîrê zirkayê bûke û pehlewan e, leheng e. Hemî zirik di bin desta de ne. Hemîşê kulik got Bekir çi bi serî te hotî el te dinirim te ne li ser hev e. Benzikî te derê yekî tê tu pejmurde bûye çi bi serî te hotî got wellehî hekê çi bêjim. Got min û Ûsif. Şer kir û got min Abûzer jî birayê Yûsif min kuşt û erre vî min xwe çe kir te min bi te û te bi Xwedê tê min xelas kê û min xwe çe kir ber lingê te. Hemîş got wey çovê te birjin betorê te birjin. Bekir got ez û Yûsif û em bi hev re wekî bira ne. Got belkî Dehe cara me hevdu dawat kirî me herekî dehe berx beran hevdu xorî. Ekê Bîsib re çi bêjim ekê bêm çi. Got wellahî ez nizanim min xwe çe kirî te tu min çû dikê bike. Got çû ki xwe çe dikê darekê xelas dibe. Ê de were Bekir govêge dibînê hemîşê kulik. Wî diparêzê. Yûsif peyokê xwe dişînê dibêjê bila Bekir teslîmî me kê ji me re bişînê. Ê hemîşê kulik dil heye Bekir teslîmê kê hew Yûsif bo bi hev re wekî birane lê hemo êl û eşîrê di wî leşkerê di wî bûke û pehlewanê di wî heme radibin dibê na em qebîl nakin em napejirînin. Gihûn Bekir bişînin teslîmî Ûsib kin, Ûsibê bikujê, heva ji me re kêmanîye, lekok mezinê li eşîrê kevê, li êl û eşîrê kevê, serî me yê di nav xelk û alemê de berjêr bê, em nikanin li xelkê binirin, çûkê xwe çedikê, dorikê xilas dibê, têrik ovê vedixe, hafê xwe li Xwedê dinirê. Razî nebîn. Razî nebîn de şer di navberê wan de tê pêdakirin. Yûsif xeberê dişîne ya hûn ê Bekir teslîmî me kin û ya jî em ê bi hevdu re şer bikin. De radibin hazirtiyê xwe dikin bi defa û bi tumbilbaza, bi siwara li deşta Dûzikê hemû radibin hevdi li hember hev disekinin êkê şer bikin ji bo xatirî Bekir. De berî dest bi şer bikin eva edetek ji berê de ye usûlê şervan a usûlê wê zemanî de berî hemû tiştî berî gi leşker bi nav hev kevin şerî hevdi bikin serekê di wan Serokê di wan radibûn hevdi. Leheng û pehlewanê di wan du du radibûn hev yek ji wê hêlî yek ji wê hêlî. De Ûsib û bi hemîşê kulik va radibin hevdi. Bi tenê, bi tenê xwe. Radibin hev ji sibê de heya bi ber devî êvarê û hevnol ber hevdu didin. Ûsib tim derbê xwe vala di ser hemîşê kulik re dibê qeymiş nabê bikujê. Dostê hevine, hevalê hevine û hemîşî xwe ji dîn û îmanê de didiyê gişala Ûsib bikujê. Mamedê biçûk birayê Ûsib Jûr ve bi dengekî ban dike dibê Ûsib tu çima we dikê? Hemîşkê te bikujê û tu jî şûrî xwe di ser re davê. De wê çaxê Ûsib ber hemîş derê bi şûrikî li serê hemîş dixwînê dipekînê wî ji hespê diqulbînê. De her di êl û eşîr siwar bi nav hevdi dikevin. Li hev dixin, li hev dixin, li hev dixin, tiştî di hev de nêlin. Hewno êd mane direvin êd xweş. Ûsib bi peyêd xwe re, bi êl û eşîrê xwe re dibê hûn biskinin. Bes e, ma gunehê van siwarino çi ye, va peyêno çi ye? Tu sûcî van tune ye. Bila herin, de rabîn, î gi dest firîye, î gi ling firîye, î gi çavikê xwe çûye, î gi sîng birîn bûye, î mirî mirî. Her kes şûnda vedikişê derê. Lê di wa derfetê de dîsa Bekir Xwe di quncikî re dide yan li qirê gerdengazî siwar dibe û berê xwe dide vê carê derê ku derê cem Baba Qasim û Xule. Baba Qasim ê de di wa deverê de, di wa hêlî de Baba Qasim ji hemiyan bihêztir e û danzeh hezar leşkerî xwe hene. û şûrê wî Gotinê di wî nabê dudu, yanî hemû êl û eşîr, serok û rêber wek mezinekî wî ji xwe re dibînin. Bekir derê xwe çe dikê derî wî, xwe çe dikê ber lingî wî. Lê Bekir dîsa filtî, xwe çe dikê ber lingî wî û vê carê Ûsib ewno li Bekir digerin, Bekir nabînin. Bekir revî çiyo. Bekir bî sebeb serê eşîrê êlê zirka hewno jî bi tev ji ber hevdu şeetandin, bî sebeb serê hoqisa mirî û hoqa peya û siwar. Bekir derê xwe çedike Baba Qasim, Baba Qasim oxli dibê lew Bekir. Temo hemû wî nas dikin, Bekir jî navdar e. Lo dibê tu xêr hoqasa ji ber hev ketiye, çi bi serî te hatiye? Dibê wela begê min Baba Qasim min bi te û te bi Xwedê û min xwe çekir ber lingê te ez hatim. Min Yûsif va şer kir, min Ebû Zer pismamê xwe birayê Yûsif kuşt û ez zatim min xwe çekir paş Hemîşê Kulik. Hemûşê Kulik jî ket bûyê min, ket şerê min. Ji ber min va şer kir, êl û eşîr bi tev do ser û hemûşî hot kuştin, seri firî û êl û eşîr jî giş ber hevdi ket û min hot xwe çe kir ber lingê te. Ku wey îcoqî te kûr bê, wey tu ji xwediyê xwe mo keşê te nemînê. Lo hey çovit te rijî bû, gu Bekir. Ez jî dewoto kurê xwe dikim, xiloto tewr ewilî tewr silef ez jî dişînim ji Ûsib re û xiloto diduyê ez dişînim ji Hemîşê Kulik re û Hemîşê Kulik jî xorzê min e. Gu te çi ordo do, te çi kir? Gu min bi te û te bi Xwedê, ez ketime tûr û bextî te. Ê de êkê çû bikê xwe çe kirî hindir de gûr wê demê, gûr wê edet û teqelîdê wê zemonî gerdif û gerdişê wê demê de ê nikonê ji qopî xwe derxê û nekonê jî teslîm Ûsib kê. De xeberê dişînê ji Ûsib re. Baba Qasim xeberê dişînê ji Ûsib re agahiyê didiyê peyakî dişînê dibê bilo Ûsib werê Bekir li ba min e. De govê dibê bilo Ûsib werê û Bekir li ba min e ê de Ûsib di rûyê erdê re difirê. Rûyê li şevê dixê şevê li rûyê dixînê îno nokê xwe bi cem Baba Qasim gînê. Tê Baba Qasim dibezin dest rûyê hevdi Baba Qasim serî wî xweş dikê dibê Ûsib Bekir xwe çe kir poş min. Bal û zêra xwe dayê Bekirî di quncikî de rûniştî çavo wek gûn sûrka dipirpitînê. Dibê te xorzê min kuşt. Hemûşê kulik xorzê min e û ez minet û rica ji te dikim û ger xotirikî min jî li bo we heye wîn min wek mezinkî xwe dibînin ez Bekir niko teslîm te kim. Yo tu dixwazê ez bi xwe bikujim yo tu dixwazê li cem min bimînê ji min re bi ozepê heya rojê dimrê. De were Baba Qasim dikeve ber gunî wa kesê di mirine wa kesê di wa şerî de hatine kuştin û Bekir dimînê li ba Baba Qasim jê re dibe ozep heta li dinê xweş e û Ûsib vedigere ji niva dem û dewranê xwe digerînin lê dilikî şikest dilikî şikî wek berê nabe. Lê Hecî Mamedê Kal di wî şerî de ban dike dibe Lew Ûsib yawrim bilo ez î ney kol bama. Bilo ez bi çavikî bama. Bilo ez î ney kol bama, bilo ez bi pîkî bama. Bilo ez î ney kol bama, bilo ez bi lingikî bama. Ez li kêlek û Ûsibê xwe li ez pê sîwar bama. Vê ra tê ketama şer û cenga, bilo ez î ney kol bama. Destana me bi dawî bû. Û em gelek spasiyê we dikin yên li me guhdar kirine û temaşe kirine. Em bi hêvî ne. Hûn li benda me bin. Bi xelekek nû heftê tê em bi we re ne. Teşiya dengbêjiyê.